Yadê wa yadê Nameyê te ji min re hatin Mektûbê te ji min re hatin û min yek yek xwendin. Lê ku peynûsa dilê te heba, tenê xweştir gotin biherikanda û tu hewceyî cîrana nedibû ji bo nameyekî, mektûbekê ku tu xwe bavêje bextê wa û xwe kêm bikî. Xeberê min jê hebû ku kî ji te re dinivîsîne û bi pênûsa kê. Û min dizanîbû çi ye ku pêşna min jê dihat dil kir û dilê û tu alboma min ji kê re vedikî. Ez û te dizanin yadê. Lê xwezka te karîba şîretek li wa çavê xwe kiriba, ji bo înameyê ku te ji min re şandiba birondikê te şîn nebûba. Min ê ji hevalê xwe re gotiba, Eh Wedît! Ez kurê wê dayikê me ya ku nisane bigirî. Lê zû de çavê te ji bin desthilatiya te derketiye û tu pê nikare. Ez jî neçar im van nameyê ku bi rondikê te şil bûbin bi lêvên xwe zuha bikim, lêvên terkî. Yadê! Wa yadê! Nameyê te ji min re hate, mektûbê te ji min re hatin û min yek yek xwendin. Lê ne tenê ez. Min heval jî kirin şirîkê xwe. Hingî min behsa te ji wa re kiriye, wa jî te hez kiriye. Wa jî dixwest rojekê te bibînin destê te maç bikin. Dilê te rehet bes het ji wa re naxwîn yadê. Hevoka ku xeber û henekê te tê de hebin ez ser diqevêjim lê nasekinin. Tu deşta bê xwe naqere. Dûr bim, nêz bim her di çavê te de ez ew zarok im. Dil bê qey te nû min şîr vekiriye. Min ji te qebûl e yadê. Yadê! Wa yadê gazinê malê ji te hene. Dibêjin te li heyfa min venekiriye. Wilo mayê bi pêçana destê min û te doşeka min jî ji kesekê re nexistiye. Ji bo yê ku bêhna min jê neçe kurm jî bigirin tu naşo û tu nahêle birakî min ya xwişkekî min di nav de rakeve. Çima tu neheqiyê li wa dikî? Hevalekî ku ji aliyê min bibe mêvanê te dibêjin tu serê wî ji pirsa gêj dikî. Û tu ji bîr dikî tu jê re bêje lo hevalo, mêvano, delalo, tu tî, tu pirçî, tu westiyayî û tu rê nadê ku bersivekî sedpirsê te bide. Wilo tu mêvan perwerî. Bine ez ê ji te bixeydim ha. Erê dibêjin te stranek ser min çêkiriye. Min nebihîstiye lê xweş e. Tê te hatiba tenê bi kevira jî daba gotin. Lê bi qurbana wê dînbûna dayika xwe bim. Ez bi qurbana wê dînbûna dayika xwe bim. Di nîvê şeva de wê stranê di ber xwe de bêj. Hele tu şiyar î. Te jî ji razmana xelkê yadê te bêje ha law, qirmiçiyo, bilqitiyo. Gazinê cîrana ji te hene. Dibêjin xwarina ku kêfa min jêr dihat, tu her êvarî wê xwarinê cîrana bela dikî. Hingî tu bela dikî ta ew xwarin ber dilê wa reş kir. Ew jî qêmîş nakin ku ji destê te negirin. A min e ku nuha ji ber te nereviyane, bar nekirine. Tu her tiştî bêtam dikî yadê. Ji ber tu dizanî dilê min naçe her xwarinekê, nuha tu dikabe tayê bê di çeperê pêş de ez çi dixwim. Tu tiştekî ji te re bêjim. Tiştekî ji te re bêjim tu matmayî, ecîmayî nemîne. Berê min di guhê te de tiştik gotibû. Min gotibû eger rojekê ji rojan dengê tilîliyên dayika di taxê me de hat û cîran li berê deriyê te kom bûn, wê demê bizanibe ez li ber derê te me. De derî ve peyadê ku ez xatirê xwe ji te bixwazim. Lingê hevalê min di bin tabûta min de westiyan. Derî ve peyadê û bere mûreyekî ji pora te li ser tabûta min nekeve. Tu jî bêje, ji her kesî re bêje, Ehwedît, ez dayika wî.